Em navê Meclisa Wetenî Kurdî Sûrî bi taybet Meclisa Xwecehî a Dêrikê. Em dibêjin îro koça koçkirina dawî a Hesenê Sofî babê Ekaş herî insanekî giring bî û herek insanek wetenî û munadil bî di nêv me de wextê em dihatin me didît emrê temenê 90 salî dihat civata xwe karê xwe nîdala xwe dikir. Ebu Ekaş yek ji wa insana bî ji 57 karê siyasî kirî heta vê saetê heta îro. Heta ji beriya bimrê du roja jî li mekteba xwe hizbî karê xwe dikir. Ebu Ekaş yek ji wa insana bî hatî girtib Nureddîn Zazan sala 60 ketî hepsê de. Ebu Ekaş her demî bîr û bawerî û qenaeta wî bi rêbaza rehmetî Berzanî dihat. Yani ji beriya herê mirinê jî em hatine cem dîsa ji me pirs kiriye ser tifaqa Kurdî Kurdî ser rêbazê û ser kar û nîdal û xizmetê wek xortekê xwe didît beriya du rojan xortekê didî xwe kar dikir nîdal dixwest nîdalê bike û xizmeta xizmetê bike ji qediya xwe re ji miletê xwe re. Îca insanek wek Bavê Ekaş nayê ji bîr kirin. Divê em wek meclis jî û wek hevalên partî jî em hevalê Ekaş nîdala we û kar û xizmetê hatîn kirin ji pêşiya me kar kirî îro em sozê didin we em ê weke we kar bikin û nîdalê bikin û xizmetê bikin ji miletê xwe re. Îca îro me bivê nevê Bavê Ekaş insanekî herî xuyayî kirî bî di manteqê de insanek herî îctîmaî bî bi gelek silha û bi gelek tişta pê re bî di manteqê de belkî dikarî bijî insanê ewil bî di manteqê de bi karê xwe îctîmaî re dibî karê xwe siyasî re dibî karê xwe encûmenê re dibî hişê dikir wextê me dihat ziyara wî dikir wek heçku bifirê keyfa wî dihat yani welê keyf xweş bî xîlalî 63 sala insanek nîdal û hizbiyetê bikê ne cihê ji bîrkirinê ye. Îca em dîsa bi navê Meclisa Xocehî em serxwaziyê ji malbata wî re dixwazin em ji partiya wî re Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriye dixwazin û bi taybet ji Meclisa Wetenî Kurdî re jî û çiqa kesê li vê dê muşareka ser cenazeyê wî kirî rehmet dê babê hewe û saeta we hemî çiqa xweş bê û li hemî jî lê fihêl kine. El Fatiha ser rehê rehmetî.